بنابراین همین خدمتکار خلات در باش سلام ورس تماشاوان هجا ام دی صاحب مجاره که نو و برنامه که نو ببرنه مجاره ما وکی این زالل روز داوی لترکیه و باکوی کردستان که کتیا روزه به کشتن کچه کی کرده کشتن کچه کرد ام دادن نجاره کمیله لی ایجاد کشتن کچه کرد کنتاوی خود نارینه 8 سالیه 21 ماه طبقه ولده بویه و 8 ایلون دا مریوی هات دیتن چاک مگو ام نه جارکی کمیله لی حیا ایرو گلک زاری که کرد هات کشتن لی مجارا ما لسر لارین و سر لارین او قص پره خودی درکتن بگو من ام تشتکی خوش تشتکی ارینیه لی هنکی جی گمان می مزن هنه وشیه ام بلرم به عجبی که کجار کرد دین شرمزار دکن ام جی بیا لابن ام تشتکی که باکشه لجبونا و مجارا ما نیزم bu yani nalini ki tezalin duvara bakın. Le serbe miriye keşa kurt ki çıdı bece siyaseti kreşiye deku planı vançine liske vançine ettişe gelek barkeşe mücarebe evet keşigo keşinego hem de başpızanın jibo ve bivarme he em gudari bivar kadın nirhe neyden bivarme gudardı bivarme heja نویسکار و روزنامه برای سراش اوزه امجرا به تو خیراتی سراش اوزه ناف خیلی دو که کو جبو خبراتی وجی خبرکاری وجی سلام و ریسک کو گلک سال جبو آترا گلک ام کیف خوشی جبر کو ام دشوپینی یعنی اشکالا بجیم ام دشوپینی یعنی نویسه و کلا و جبو و گلک کیف خوش و دیسا جوارا سپاس دکم هم لنها سیاست آنجی یعنی بویاری دو کردستان و ترکیه او دشوپینی جبوه نویسا و جال دکورون حتی که دست ببره بالکش کود گلک نوی گلک بالکش بود لسر و جبو کشتارلاری جبوه بنگاوکر و جبو خاطرمه گلک سپاس کم برز sıra kısamını ekim evet çavakımı bu en nakfazın dubara bakın yani kuşlarların herkes götüre le tişek he gelek bakıcı gelek tişek bakıcı le hayya medya serveti Türkiye le berfere le khudi derket nari kuşlarların khudi derketin o kujara şerbazar kırın yani ev ali kidat tişeki başı erini le gumayı gelo ez xwe bixwe bikirim heya îro ev xezdarî Kurd hatin kuştin deng û dengê baskîvan tune bûn ba çi ye yani ba çi ev qas xwedî derketine kê kere hez dike kê ev qas me re hez kir çi kevir li kes serê wan çi ye çi qewîm ye çi dibe rewş çi ye ez were bipirsin Belki براستی اجی و کردکی و روزنامه‌کی کرد وی بویریجی و روزانه ترکیه جی گلک وشانی ترکا و تلویزیون و کمان دشوپین مو از بچاری روزنامه‌وانی دخواستم من کشتا بیشن مثلا وی کشکی جی خوزل هلا لکردستانی کدری دی براد کدری جانی دی براد و زا کشتن هزارو که راسی جی مرو شرمزار دکه از وی کشتن جی و کشتن منابی جی به هزاران بودن شرمزار دکن خنگیم دمن اما جدی متش دکنا وکیدنا لی وکی پرساوه گلو چما واقع لسر سکنی کرن روجوی سانکی حتی ناخیجی نارینه نل ترکیه نل کردستانی نه زارو کاتنه کشتنی وامینا کی تزیبیه سانکی و کرداب feodalizmi و هنک تشتا سوشتار دکن yani قاسی کی دیتنا من از دبیجم کی yani illa devlet و frankesna در روزانه yani Türkiye'de zarok teni kuşteni teni ravandani ki az na hınık agahya dedim ki valla yani berçava bizindi televizyon Türkan te gotini falan ye agahi pırın tabi az daha çaham minaka dedim bir mesele bir faham kırın çema çiye mesela
bir gün TV'de do ya da bir veşaneki bizindi. Parlamenteri İyi Parti doktor navi çu Doktor Turhan Çömez. Beli. Agayiyên fermî gelek tiştê balkêş ku. Yani televizyona Sözcü TV'de dibêje ku 2023 li Türkiye istatistika dide. Dibêje ku 537,583 zarok bi şeklekî hatine lêpirsînê. Yani Karakolê Cendarma û Polîsa û li Türkiye'yi, seranserê Türkiye'yi sala 2023 da. Dibêje ji van kesa 2875 zarok karê krîminalê hatine mexdûrkirin. Kijan sale, kek sıraç, kijan sale. Sala par. Par, 2023 da belê divê. Beli. 378,834 zarok hatine girtin jî an jî hatine suçdar kirin. Tabii vana rakam çıka ketinin zindanê çıka hatine berdanê ew ne belînine. Êja vana çima dibêje? Vana van agayî resmî kekî TÜİK. Türkiye İstatistik Kurumu dibêjin bi Kurdî jî saziya İstatistikên Türkiye. Vana yî resmînin. Doktor Turhan Çömez dibêje ku van rakamê TÜİK'ê herî hindikin. Yani asgari ew kirinin. Yani hemû Türkiye divê ez wî baweriyê da nenim gelek mînaka dide program dirêj nebe ez wî ew navêjim wa qasa. Nana gelek bakeş, götürü Belê gelek belê bakeş. yani mesele şu yani zêde münaqaşe ve falan tuni yani resmi rakam hen ortada. Dibêje kesê merak dikim reş Türkiye bipirsin. Türk jî kurumek yani saziyekî ew ke resmiye fermiye Evet. yani. Divê min pirsî şexsê xwe divê eser mesela zaroka jî divê lê istihbaratekî baş nekir ji ber ku divê kêmin yani van yani rakamê herî kêmin. Sala par rojane divê 25,700 zarok li Türkiye hatine tecavüz kirin. Va keş ve xort law fark nakir yani qîz ve law. Em bêne ji çend salê heta 15-16 sal yani zarok di salê zarokatiyê da. Van rakam va jî gotina wî ne vana resmî nin. Pişra dîsa mînaka duyemîn vana pir bakeşin. Gere gelê me jî siyaset medarê me jî kesê eleqederî vî tiştî dibin gere ha jî xwe bin hin tişta bizarin rastgele di sosyal medyayê di weşanê xwe de û televizyonê xwe de û bi navê Kurda û navê demokrasî û falan û bêvan yani gere hinek agahiya bizarin bin rewşa Tirkiyeyê bizarin bin. Îro sosyolojiya Tirkiye çi ya Kurda çi ya Kurdistanê çi yani mesele çi yek bûyerekî kirin ser Kurda kirin kıyamet. Sanki di cihanê de tiştekî ha ne vî hema nav Kurda da vî Kurd feodalın û nizam şunda mane û işte nezanın û falan wek Kurda suçlar dikin. Asıl mesele ew yani va jî gotinê Kemalistan û hevalbendê wan in. Zaten. Wek mînakekî dina navê pîrekê çi bû? Min nivîsandî bû. Naştera bir mükek azim. Dîsa di bir gün tevî da Parêzer Mujde Tozbey. Serokê komela jin û zarokan e. Parêzer e. Ew jî hem di televizyona bir gün TV'ye da hem gotinê xwe zindî hem jî di bir gün rojnama bir gün da ew kawî he röportajê aynen heye yani bi nivîsî jî heye. Dibêje ku kêm zêde îro li Tirkiyeyê divê kêm zêde rojane 34 zarok wenda dibin. An jî tên kuştin. Bak. Wenda dibin an jî tên kuştin. Rojane 34 hev zarok. Rojane li Kurdistanê. Pardon li Tirkiye. Beli. Dibêje anha jî agahiyê em ji evkê TÜİKê dixwazin bigirin îstatistik divê 6 sale jî TÜİK îstatistika nademe. Belav nake yani. Ber hemû Türkiye'de divê naxwazî jî belav bikin. Mesela 6 sale divê qedexe anîne hinek agahî divê em bin dest dikirin ama divê TÜİK bir wekî warekî fermî divê ji bo ragel eşkere nake.
6 سال دوی قرقه کردن جبر کو پر زار و زیده تینی وندا کرن و کشتن yani دوی tabi mesela 34 zarok دوی اوتنی کشتنی در روینن چد و yani çete seriman ve hem nizanen 34 zarok rojane li Türkiye ve Kürdistan'ı yani hem Türkiye'de vana pır mühimin yani van agahiye mühimin eja ki asıl mesele embejin do iro du mina kendi desmida bak hamu Türkiye cizanı hamu Kürdiz biyazanı çen sal beriyle Mersin'i bajarı Mersin'i galek ki neviya xwa se sali tecavüz kır koş ben at kır çendeki şimdi o keçik hat dittini o galık hapsi de zbanım daha başı hat kuştuni falan o galıka elser ahlak demiş evet beni kurşunda manın feodal manın ensest ilişki nizam çık akraba kurat zevcin şu bu falan kurda suçlar dıkın az viyaj boyvan diyeceğim vallahi Türkiye benel Kürdistan'ı Mersin bu kuş Türkiye camira ki dosya mahkeme her şey yani iftira icnabejin başı adli tıp rapor derketin keş neviya xukuş ev nevi aynı vakti geçik aviye bu nevi çen sal berici vakt ilişki avi bu kavi rahi bak kamu izan em vaminak paral verbiskinin ye dünya se roberi le tekir dağı mal navçam mal karay se roberi bak ya do va çen sal beri bu do televizyonu Türkiye hamudan le tekir dağı navça mal karay gerçek ki 3 salı tarafı zarok 13 salı 14 salı yani tecavüz yaptıkın dıxwazın gerçek ya miriye nizam herhalde mir galiba navi keşkeci hebu min nivîsandı bu navi keşke nizam çi bu keşke ki 3 salı silah ha navi keşkeci silah keşke ki 3 salı silah vajı done pir bu yani jiddu hatta yuru dumina peki esi ki iro ev roznamevan Türka dvejin ku ya da ev Kemal Serdar rasti bejim prani Kemal Serdar sevi mesele yaptıkın dvejin ku hatta Kürt feodalizm nav kurda hebe hatta feodalizm tevgeriya van hebe hatta avjdes neçe Kürt nabın meru Kürt nabın demokrat Kürt katı şekla van buyala jidime halbuki na emoşa Kürdistan'ı Türkiye mizzetkin از ویاج بری بجم لحمو ولاتی جهانی تشتی هاد ون ایرو ولاتی از تو هم دی جهان دجین او ولاتی دموکرات نو ولاتا بلاد yani مخابن دبني يا مسلمان حضرت يوسف حتى رجع ايرو او ilişki او كان خراب هن مخابن yani kesici hep peşiyle ne geçti yani hani ciyap koştun da hen ki o tişkidina eja bravi baş bezanıbın baş bezanı hina kurda suçlar bakın Kürtçi gere bir agahya da gere havki agahiye wan hebe havki baş bizanbın yani Kürtçi gere hema bi gotini kemalista û bi gotini narê xwe bi gotini felankes û pêvankesa li ser pirsê demokrasî û nizam işte falan û pêvan gere yani neyni van evka lîstika yani Kürt berî her tişt gere hemû Kürt berî her tiştî partiyê Kurda berî her tiştî ronakbîr û rewşenbîrî kesê ji xwe ra dibêjin kesê rojnamevan û kesê nivîskar û yani herkes gere ev kiwan hebi yani ev kiwan hebin ev gere hacı koyabın ev gere bir parizin yani elbette ki bir yere avlı nejiya dawiye ki mukhabın bir emci kamginin ev devlet atık şu yani çi xrab şu mesele de şu bine ve hal bakın halna ke uzanı yani evet lazım tişeki vera bepirsim yani aynı vakte da yani hat biramı jibo ve mesela tedbirci herkes jibo ser kuşanların yani vakit feodalizme kurda şartlarlık yani le dor feodalizme artıya Kürt feodalizmi yoksa yani kıcık nişanlıdır. Ali dillacı mesela bejin Hudapar de veje ku ev kesi ku le hember le diji ve buyari birla kuştuna larine karşı sermezler valacı niyet avan tukadı ve İslam'e şermezler bakın. Yani valacı mesela evcide bana Kemalistizm çepe Türk'ünüzden çiçin. Yani bir Ali ki ya Hudapar de becenzem çiçi yani bana niyet avana İslam'e harap nişanda ev Kemalisti de becen Kürt jibo ve kültüra le mantıka aşireti u feodalizmeti. Evet. Nöber xuya de beku
şermezar kırına kuştulan narine kora mane dikin. Mane dikin. Beli beli. Mane çiye eğer koli der bir ketana birası hala falan ne dikra ev keçite numune da hatta ev kazarı katin kuşun da bir tişteki lekir. Le ez bizim em bir gelen peri bin tesira ne desenesi Türkiye'den. Beli. Gel o yani em çava bükün ku lebe tesiri bişkini jiber ku mesela iro haya iro avkat zarukat kuştu den tulavu demaku medya tişteki go herkes dikene duve pişti korat tişteki beje em bu lıkarın em bu roja va çebikin yani iro bütçürü ev ku do le beden man iro bütçürü denge kadar dikine em çava şermezar bakın em bana şava sermezar bakın. Burası mesela yani gene kırıngeci yani başlarım yani bu bile yani şekil gelle kharabe kujeri kul hatiye kujeri kul şermezar dikin. Yani kujeri me hatiye kujeri me yedi şermezar dikin. Mesela evet yani gelle ki tişki acebe abi çağ bişkinin dur peşe böyle. Gel qasi agahiyê min xwe ji Diyarbekirê li Amedê gelek hevala bihîst me sohbet kir serî meselê yê dudiya li ser televîzyon û işte weşanê Kurda û Tirka jî gelek tişt me şopan wek gotina we va bûyera me goya ne ewle ne ya dawiye ne bûyerek yek tenê jî ne me reqem jî da li Tirkiye rojane çiqar ew dibin asıl mesele ez bawerim mesela anayasa dibêjin Tirk niha nû dibêjin ew bikin. Mesela ez bo çi meselê girê didim ew kê. Haqpar, serokê pardon, serokê Xudaparê. Serokê Xudaparê got em çar made qebûl nakin. Yani ega anayasayekî nû bê çêkirinê em ew dixwazin. Yani bira çar made derkevin. Bira va şînê xwe da biskinin. Wekî dina dem tiştek dina dixwazi wek bi Kemalîstana komara demokratîk ya duemîn. Divê em nû da dest pê bikin wek komarekî gelê Kurd Tirk jî zêde nabêje divê komara gelan. Yani ji sed salî şûn da sala ew ke diya da divê komarekî nû yani bi navê gelan em ew bikin. Niha bana dem kî bû li parlamentoyê li pişt perdê dihat lîstinê. Tabii gelê feqîr gelek tişta di siyasetê de gelek tişta nizane ew sade slogan ew gel ew kê mêzet kin. Ki derket ki jan slogan avut li kodayê çi gotiye hevkî wan ew mêzet kin. Gel mesele siyaseta pişt perdê nabîne. Kemalîst ser vê agahiyê bûn dijminê Xudaparê. Bûn êdina jî bûn dijminê ew kê yani em bênê wek terefdar em dikarin bêjin AKP û qismen êdina jî wek dijîtiya demê dikirin. Ya çima işte Kemalîst bat parêzî çima komarê nizam falan. Abi bi xwe jî komarê parêzin xwe komarê jî ew in yani. Öyle. Yani oynekî çê bû. Wek em bênê hin televizyonu hin kesa bi navê hinek televizyona mînak yani. General derdikevin navê xwe navêjin telefona zindî da dibêjin ku narînê Hizbullah revan bir Urfayê çend rû pênc roj da girtin anî. Xudaparlî gotin na PKK revandî PKK anîn. Her du suçlar kirin. Şerê 40 sal berê min nivîsa xwe da jî nivîsî bû. Gotibû şerê 40 sal berê anîn rojevê va destê dewletê bû. Yani rojane siyaseta Kurda ji her tiştî dûr xistin anîn ser vî meselê dixwazin. Di vî warî da Kurda carkî din li ser Hizbullah û PKK carkî din zarokê Kurda li korona bînin ber hev bi şerê çekdarî bînin kuştinê. Yani va oyne. Lîstikekî aha angorî dîtina min, angorî şopandina min lîstikekî baş devletê ewkekî lîstikekî baş çêkiriye. Yani tiyatrokî baş çêkiriye nivîsandiye jî daye ber Kurda. Êja Merve Xudaparê li Diyarbekirê radve divê ser da jî rêveberê wan da ez nizanim rêveberê teşkîlata ya navenda Diyarbekirê ya merkeziye nizanim navenda merkeziye nizanim lê navê jî bîra kir ji xwe rojnama jî nivîsî bi zindî dibêje ku
Revandina de kuştina keşke ya da revandina ve çay cenaze ne atıp bitini. Divi desi İsrail Amerika'yı malata xarabe be. Her cami limeja xobu ki bere bu Kürt, başı bu Müslüman, başı ji havi ki milleti xobu parezi. Yani alakadar te İsrail Amerika'yı bir çiğ he. Yani vakta İsrail Amerika çiğ verin keşke ki yani Kürda dinci ve ne gotan nizam ki bibinin keşke bir de kuştini falan bevan. Yedü diya. Brava biskın şuna kadar. Demlik de derketin gotun çi demliyacı gotun ev gunda keçki ev ditiye cepkhane ditiye yani cephana silah al çeka falan ditiye ihtimal he ki ya da mezeli evkenin mezeli zede yani miri falan kom böyle ve şartı böyle ya ve beri şartı. ve şart yani bu hada keşki ditiye ya tişti wer hevdu suçlar kırın brez meru akli merva diskinin yani Kürt gene ne keymi hali kijan parti de ver ba her du parti bera çibu bera her du parti derketin kolona keki serok ki şaredariye demi vani batmani amedi u teşkilat-ı wan meşyan be slogana jinu Ziyan azadi böyle. Keşke Haysar hatiye kuştun mala ve xarab ke çara kadar o jinu jiyan azadi heyi la kolani Avrupa'yı bile ev yakırın ki dikim mgoya minak meta minak edisa bejim ez navji bejim ki gotuni wan can dündar Berlin'e diveceku va biara narine dive Kürt feodalistin feodal dijin behevra dizevcin akraba zevacı çetkinu dive şundamane paşver rumanı dive hatta feodalizm ne xarab kırın dive Kürt dive hali da bu şunda bibine yani Türkiye merrakamda ya Türkiye Gülistan ya Rönesans çekirini Kürt şundamanın kole u belengazmanın vaka şundanı تو بری ولات خومی زیبک رقم بلین من رقم دا حوجن نه دوباره بکن رقم دا سلاوا روزانه 34,000 تنی وندا کرن بچاو که تنی کشتنی وندا کرن مگوتو بیا 25,000 روزانه ترکیه تنی تجاوز کرن اواته دا لاو قیز yani zarur ki küçükün yani de camiada o de bistana o de sokakta o kolonada o nizam revandini falan bevan تو بری الولات خومی زکه تو کیجان ولاتی دا دیجی ولاتی تا چه حالی دایی تو کرده هینا سوشتار بکه کرد ملت کی قدیمه چقا خراب جی از ناویجم ایلا حمو ملت و حمو یوکا کرد خودی به دولتن به آوکاتن اما دیسا جی به 1000 سالانه کرد هیجی ملت کی قدیمی ملت کی درسته کرد مینا ملت دنا براستی بندستی و ملت دنا کشتن و اخرت قبول نکن ام خودی دولتinin cinarime ister olavan başka bir ister netavan başka bir em jera hürmet kıllı dve خودی ایرو باشیر کردستان işte 5 hafta zaman yani 5 hafta ol heyi zahat mecaz resti gitni fermiye velat ki dondveni 1000 sale u 7 sale komara demokratik kondivizyon هی و گاو نفتی روزی 25,700 تنی تجاوز کنی ولاتی تدا تو چاد ویجی کل فئودال پاشورونن اری بله ام فئودالن اما پاشورونن ام 1000 قط جوه زیاتر پیشورونن ای پاشورونن ایدئولوژی وانن ایجا Yani تشکر بیشتر کی okey. Gerek. Halk TV az ne düşündüğünüzü anladık. Mesele denge Halk TV Sözcü TV او çık yeke televizyon ekidin ayı nizam tele yeke çiye tele yek az bağır yavi merveki navi çi bu bir akır rojane bana seri da derxistun holi despekin paşi televizyon edin alış despekin aga vaqt ne seri yok ki tiştek bejim hamu kurji gudarit kin em geli kur radvejin geli kur gele hacı xabe gele kuş hacı hin ki agaya hebe yani bizanı 20 روزه د تلویزیونو او کې ترکا وشان زندی دا پروفسور جنرال تقوچی استخباراتچی خودی گراوی زانیار پروبلما ترکیه نما روزانه و قزار ترکیه نانی کشتنی و دا کرن تجاوز کرن لسر نارین سکنل bütün پسکری نارین ج آمده او گندا بری قسمن خدا پارلی بونه یا دا işte بریا خدا پار امنی سمپایزان حزب الله جمن hem her der Kürdistan sempatizan Hizbollah henin her der PKK'li yani devlet cizanı hem cizanı herkes zanı
Mesela fitil wer ve xistin 20 roje 24 saata li ser me piskirêka narinî problema Türkiye Ali abori sosyoloji siyaseti de makta problema Türkiye tünükü hema sırf problema narine. Mesela ne? Mesela sırf dijitiya Kurdayı bi xud naxazin Kurda carkî dina dikujin ama dixazin ki ve Kurd bi destê Kurda bêne kuştinî. Dijmatiya Kurda bi rastî jî dijmatîk mezin jat kirinî. Bala we kişandî bi na hevekî sükunet çêbiyî. Rojê ewl da tu mêzet û taraftarê Demê û PKK işte Hizbullahçı ne bana cephanet gundanen işte bana katıldarı nizam çın teverdi taraftarı wan nivisine de işte PKK aha kuş ve hadis ediyor kurcu kuştu zari kurdaş kuştu hiç dedin kuştunu tuş bu komara demokratik kuştunu ya bu haşa bu bore az Müslümanlar akhirat takım hum bunu kere umedi ne devlet atte ne tişteki te inkar kiye kerke umet ki umet şuras biz şey devlet umet henin tu bir devlet bir al bir zaman tu bir kere umedi tu radvit ve işte tu peki suçlar kit ve peki kuş ay beşer mi Kurt görev yapısın mesela tam civar Gelek tişteki istihbarat gerek tişteki balkeşte bu rast yani dor peşin rastı geldi Kurd o siyaseti akıllı siyaseti netevi siyaseti makbulü dor peşin çava dor peşin zor lerpeti imkanı ev kastetin yani ebejin medya serbest Türkiye imkanı hele devlet var hele yani Kemal'i Sevan'ın çepi var nizam çı qaşo billahi dizi kuşturanlarını eriş se netaviya Kurdan'dı ki mahve Kurdan'dı ki yani numunada en bejin hudan par ya o da par geldi bejin az Kurdun'dan çı yani tedisa numunada ya dar keşke katiye kuştuğunu var yani çı ala kadar İsrail Amerika keşke ha ve kedinci hele Kemalist'in tego meşandan miting şekerine gote slogan aptala jinjiyal adani. Ça ala kadere be tişte zelal u jinjiyal adani. Erci eşkere kuthum malet dibinen lisser be kuştira khara yani siyaseta khara bedomini siyaseta khara pek kalbinin ha eğer kusan ne ba ve mesela tıkara üye bigota digotan duho ev kazzaro katkıştın ya nizaran biz hazdaran biz selan ceylan onkul bu uğur kaymaz bu nizam çı sera komare devlet Türkiye Erdoğan tedbirame em bir nak go bala çı zarok be em valla çip ve üstleri bakın ne gami menile ko esre şabe wan gami menile keko disa Erdoğan aynı Erdoğan jibonlar ne debeje kuşturanlar ne derime şevtalt aynı merif ve kuşturanlar kesinler bu bre kesinler bu yani rojamadan jibonlar ne karşı saktakari bir hesra dirjinin Çelmezler'deki kesin ya ne hani aklı Erdoğan Çaçıma dolu sadık otan iro tudubeci kuşlarların dilime şovtan kesin tışek lego yani ev tışek balkeşe kesin kat tışek lego yani kerepke Keko yani ev seroki komara Türkiye yani ev çıt xaze bra beje o paraviye o para milletiye em milleti xorad vejin em dene em hacı koyaben yani tıştı devlet de para zedi beje mecburinin le tıştek dina mesela iro دو پارتی کردا بناو کردا دی ور جدی زانین براستی جی هر چقاسی بین ام پارتی کردان یک بیجه از امتم یک بیجه جی ام وک پارتیا گلانن کی دیجه کرد وی پارتیا دمی پارتیا خود قبول کن مثلا دی مدنگ خود دا خود پکی او پارلمانتری وی داری گرو او نزانن کو دما سون دو خون د پارلمانتو دا جبو پسکری کردا و حتی پسکری کباب بیار نارینی بیا چه چاره سر کنن کرم خوب به هزار کردا به تیم ترکا پولیس ترکا قراقول داد کلان داتن کشتنی daha İstanbul'u çendeki beri saz karsaz eki Kurd kurmancı Kurdi kısa diye hat kuştuni gel ovan çıma ve çağı çıma jinjanna beni jan bu Kurdi xoşe çıma meşine kirin ya da gel o
خدا پاره چما نگوتی یا والا و اسرائیل و امریکا ورد که اشته نظام چه بگه گلاب ها بخفنا و بگو تا دیساج دلی میخواست بعد چما نگوتی چما ایرانی بیار اوکی مثلا میگو یا پرسکریک لسر کردای دخازن کردا جار کی دینامینا 40 سال بری حزب الله پک کی لکردستان جار کی دنا بینن با بینن دیجی هبو شر چایتاری برکرنی پارلمانتری دمیجی یه خدا پارێژی حد و پارلمانتەر کێم زێدە di parlamentoyda navê Kurda hatînê temsîlkirinê nekekî. Pekî heta nav bûyerî bûnin em bêne ew jinekekî berengaz heyî ji Urfayê zarokê hati kuştinê layê wî ji bû parlamenterê demê. Ew jinka derdixin trafîkê li ber ereba didin siknadinê rûşkandinê per perîşan. Terin di kolona diskin digrî yani tere derê parlamentoyê tere derê nizam dada ew ki edaleta wezîrê Enqerê yani geko tiştê werdibe ya Kurd gunemin. Ew parlamenter sırf slogana davêjin sırf tênî lîstika Tirka ki ez bawerim ez wek rojnamevanekî ez sivar razim hemû rojnamê Tirka jî şopîn û mêze dikin. Yani ew ki çi nivîsiye çi gotiye hemiya na enek nivîskarê wan merû zane ki alî ixtidarî ki alî kemalîstayê ki çi ki îslamîst ki çi merû zane. Ez wan dişmin mêze dikin zihniyeta gişkakek û aynê zihniyet ji hev nayê guherandinê. Gotinê wan cudayî dawiya dawinê daxwaza wan yek e. Rast e. Ew fêrbaziyê dikin. Ez bawerim parlamenterê me jî siyaset medarê Kurda jî viya dizanin ew jî bi zanatî dibin ortaxê wan. Ez nav rasterast bêjim serokê Baroya Diyarbekirê rehmetlî Tahirê Çîha şehîd ket. Xanima Îpaşê çû Partiya Kemalîst bû parlamenter. Dekerem ke Sezgin Tarık Gulû dibêje heta dawiyê ez ê viya bişopînim ez ê vî dawê ser bixim ez ê vî dozê ve ez merivê vî dozim ez ê heta dawiyê bişopînim serkevim. Tu çima ya Tahir Adiyaman zarê Kurda tên kuştinê Kurd daha çendekî berî li Manîsayê Kurd qatê çara da sisiya da avêtin Kurdî qise dikin diye. Tu çima wan naşopînin wan bi xwedî xêr e. Bûyerî mîna yê narinê xazila neba dîsa dibêjim na millet dibêje belkî çima yani xazila neba ama bûye em çi bikin yani Kurd xwe bikuşin. Belê. Hezara zarê Kurda zarê sê salî nat kuştinê keko li Lîcê û li ewkê li Şirnaxî û li gelek ciya zarê Kurda hada çendekî berî du me berê li Nûsayê bînî keşkekî pênc salî lawkekî şeh salî jî li Xezekê ez bawerim ereba özel tîm lê xistê kuştin. Tu çima wan navî xwedî? Tu çima wan naşopî? Ew parlamenterê jin jiyan digirin didin destê gel Diyarbekirê li Wanê û Batmanê meşçê dikin li İstanbulê li Berlinê meşçê dikin li Kölnê meşçê dikin çima ji bo zarê Kurda meşçê nakin? Belê. Yani çima yani sebep çi ye? Sebep tiştekî bilinçli vana pir bilinçlî dikin keko. Yani tiştek ketiye serî Tirka jî bala ve kişandiye li ser sosyal medya îro dünya vekiriye mîna destê medya. Tu mêze dikî tir xwendekarê wan bîrokratê wan siyasetmedarê wan pir kesê wan yani yê sıradan gundî ve feqîr benegaz nabêjin ji xwe. Kemalîstê wan, dînciyê wan, nijadperestê wan gi aynê tiştek dikirin. Ser Kurda mesela vî dawî gelek tişt yaw kirin. Ê Kurd bi hev re dizewcin. Min ser wî jî çendekî berê çûm va dîna camî helvêdere. Min li wê derê pirsî sif li wê derê çar kes bi qîzxalta xwe domamê xwe re zewcînin. Em jî zewcînin, Kurd jî pir zewcin. Min mexsta pirsîn. Go keko go em yê berênin, go na zarokê me, go em ez viya ji bo ew kemalîst û ew siyasetmedarê Kurda tenê lîstikê wan divênê Kurd şunda mane işte derkevin kolona hevdû suçlar dikin dîncî û wekî em bêrî şoreş xwe hesab dikin ji wan re dibêjim aqilê xwe to bikin. Divê em li Avrupayê xwe wenda nekin bimin xwedî ziman û dînê xwe ola xwe her tiştê xwe wenda nekin tirkatiya xwe wenda nekin divê em zarokê xwe qîzê xwe lawa ji memleket qîzxaltî pisxaltî pismam û nizam çi tînin em zarokê wan jî yê ji qîzê xwe re jî law ayne wî qeydê tînin. Ji ber ku divê em hemîkê ew dikin bira ji exrabayê min yek were falan divê. Divê îro bi hezara daha zêde. Pekî wê çaxê em dipirsin madem kî va tişkî şaş e madem ki işte tişt tamam divê nav hemû mekûn hemû welatê ciyana da tiştê hat ve. Çima Kurda serî bûyerê tiştê hada suçlar dikin vê Kurd tweetê û ew kada sosyal medyayê da Facebookê da falan bêvan yani Kurd bi hev re dizewcin Kurd işte bi exraba zewcin. Îro were îstatîstîkê bixin
milleti Türk Türkiye'de Kurda sedi şi sedetir be akraba Kurda zevcin. Peki ev Kemalist ev dinci nizam ev ki çima jwara perskirik. Tune çima jwara tiş teknavijin. Jiboçı deveni Kurd. İşte mesela nari neji vana gı topun hat merhala kiskini devleti servi listik ekpaştiş devlet beserci ket. Yani sıkıntıya devleti zedeyi çima megoya vaka merva 24 saat sedan televizyon ke ku ne televizyon ki düdüsüsü bir sedan televizyon. Böyle. Her ro bir proje bütün mesele psikolojik tukadvi Türkiye her tiş demokrasi mesela psikolojik akorda her tiş halbiye sırf psikolojik ki küçük Diyarbakır derketiye malbat ki keşka kuştiye evci Kurdunu Kurd ne başını Kurd şundamanı Kurd feudal. Yani mukabele. bir lira gene em hacı koyabın. Vak spas kmış bu ite yani baş bu gotuni ahab zelal falan ega mehabe ki jem karabin zaman büyük keyif haştım. Yani khosla amu Kurda lisevi meseli ne dijatiye milleti Türk ne dijatiye millete gidina ne dijatiye devlet gidina. Yani em gere anguri neta xo Peskiri ki nameda çi bu em bçave düşman na bçave zanyari wan u nizam siyaset medari wan u general istihbarati wan em gere anguri xub ya bakın. Mıxabenetiş gidin aj bizim. Yani ez bu çid bejim. Yani gelekez eftişte nakoki ledi mıxaben. Bu gollerine mi eftişte nakoki ledi. Herkes kette bin bay medyayı secdesi Türkiye ve el der dora wan bahsa qala kuştan lan dikir. Le lebin vila evniyet u mantık wan nedi. Evci klasiki mebu yani geleperi division le alidin de mesela iro em ne bu halata bejim hani ki dijital medya kurdu hele wala Gudari lakın, Kurd gudari lakın. Çama gudari lakın. Yani ev bir kelacani gudari embejin yani herkes kıymete hatırla gudari varlıkın. Zamları çubu nari hat kuşun dibejin ke kuşya nari dibinin ya dibinin le kesin lego hun khere haya euro evkas kes hat kuşun çama denk ne ki euro denk dekin ha. Ali kidilacı Plana wan ya didu dixwazin rojava ev piskirêkê girin bila bikin bin çav. Çavakî te got kat tu dibêjî qe piskirêkê li Tirkiye nema, piskirêkê aborî warê siyasetê de warê sosyal her tiş baş dimeşe, tiştekî hatî bû çêkirin, yani keçekî Kurd hatî bû kuştin, ji bo wê herkes bûye humanîst û herkes dijî wan derdikeve û dixwazin wisa xwe dîşan bidin. Serkeft hinekî serketin. Bidîtin ama pir serketin. Belê pir serketin. Lê miqabin hinekî Kurd gelekî Kurd ketin dû vê bayê wan tev li wan jî çûn yani çawa çûn tev li wan diaxivin wek wan diaxivin wek wan şermezar dikin wek wan dikin niyata wan nedî. Me ev tiştek ji bo me gelek balkêşe lê miqabin me got ev bînin berziman didin jî niyata wan li ser narînê rojava Tirkiye û Kurdistanê a herî girin wenda bikin berçav yani pirsgirêka Kurd pirsgirêka Rojava Tel Aviv alîkî ji bo narînê esir derîjinin alîkî li bombebaran dikin li ser Kurdistanê başûr û Rojava Valla dixwazin bila wenda bikin bila kes nebîne. Îjar em jî hinekî xwedevanên me û nivîskarên me û qaşiwana jî ketin tev li wan ketin lîstikê. Miqabî ketin lîstikê. Ev çi hal e yani em çawa bikin ku em ji wan re bêjin yani eqas xwendine eqas xwedî tecrübe de hûn çawa ev lîstikê dewleta Tirk nabînin. Çawa hûn ji wan re nepirsî ku Erdogan ya heya îro te ev qas zarok kuştin te tiştek te te got em dikarin her tişî bikin îca ji bo narîn dibêjî kuştina narîn derê me dişewtire ve ketin ne got çi nakokiye çi textekarî keçi tiştek ne got gotî eğer gotine jî min nebîst kekê sirac min nebîse yani hal wisa ye. Mela dîke masî heye. Kerema xwe
نها دشاری جهانی دا دشاری نابرا دا نتوا دا و ملتا جی گلک تش پسکریک مزن دبن پاشی چیدوس که کی پچو وقت دبه سبب شر کی مزن نها پسکریکا کرده لترکیه devlet به میجو کی زاناتی نزی کی کرده دو کرده رن فهم کردن او جنرال و مروی وان 24 ساعت تلویزیون بیلا به سبب یک چون ما که دست خود تو قدر شهر جهانی کردن حرب شهر جهانی ترکی جهان شهر دکه عقل و فکر و رامان دادن لشکر و که ها بکرد یا کشکه که 8 سال هاتیه کشتن ولات تدا روزانه işte 34 kez işte resmi rakam و پارزره ناوی مجدا توز وی سروکی کومالا جرو زاروکای resmi rakami TÜİK'a dedi ya اوکی resmi dedi yani halbuki insaf yani muka ayıp şer nakın ev listi kavana ev ayıp nakın jixo ayıp nakın ya ez buxum navi xu ve kurdeki roznamevan ezerim televizyon edeceğim bu yere ki abiye şer mezar kım خلاص bu xudez çon nakın tezi xu saata aha bu تقدری کتن او کا سپر او işte şer dikun lukudere gule bavani top ko bavani işte ki vardı ve ija va çima mı devlet bakıl ki akıllı devlet ahi devlet her ikrar devlet Suriye çen salet perçe bu Suriye cevlat keve Şam teni ders adamay ama navi devlet te parastani devleti demavaji na kur em khudi devletini gerem haji khohev em psikrika mesela bizden psikrika kurda li Türkiye roj bir roj de ser mesela zaman videoyu da gelek hat sıkıntı gelek zaroki kurda da xazı zaman xo peş bixuniya bakın mesela zazza u kurditi derkaslar peneketen alevi nizam çık derkası peneketen ezidi derkasın ezidi division emne kurdun evji serneketin daviya davina mego ya minak juruski ki fırsat ki ket desti wan em ça bakın em beni ve minak yeni yaşam خودی قبول نکه ناوی یعنی yaşam asla yeni yaşamla yaşam ki خراب yani fazla bu utanın yani yani ki خراب ناوی کسیلی کرد 24 saat cidiyet nabera kurda dijdatiye dikir ne havce merbeç huzanın yani dijdatiye bazani başurun zam çıktı نویسکار وان نظر که کمالیست به ناوی شورشگریه ناوی وان شورشگره تو یکی کرد چادویجی فلان کس نویسد و شورشگره باوی شورشگر کمالیست گوتن ایوی پرسی بلینه او تو علی اسلامی مزد کی کرد اسلامیست یا خدا پارتنی نه کرد و کی دنا جی اسلامیست تو مزد کی دوی گلک زمانه وابو yani devlet bingaya وی چکر که کو ani hatta merhale ki لسر وی چروس کی مسئله حق خاله زیاده توج بکه مسئله devleti evet noma gerek kut bakır dünya kida ama mıxabın xinci du partiya ne dengi parti kurda edin ayane ne ciddi ekimana şora o şora bu malbat xo terin de komer da ne yekça yakta adın işte yak fotoğraf atdım en ziyade terin başır yak fotoğraf atdım demem hani wanjir regelek işte bir evci emman münakaşane ki beraber bıskını du parti sereket du parti yani navi kurda yurt parlamento Türkiye'de du parti temsil ki yek dinci yek sözde demokratın emper bejin yani naha yeni yaşam Rojnama yeni yaşamı ya kiye de bandor avanda ya falan yani bir çizgi avanda yani var bizim bandor bir ama yani çizgi avanda her zaman vana anin devleti ani ko az ancak servi mesele kanım ana diye hevin lehebdim lehistri yani megoya vaka büyür bir vaka teşvi yani illa çıma yani devlet proje ki baş çekir tiyatro oyun adı listika tiyatro çekir ani da ber kurda inşallah serna keve kurd hatı listiki disa dobare dikim jiber çi kurd meşyan yani had huda par hadem çima le kolani kurdistanı çima meşyan hatta le Avrupa'yı le Berlin'i le Köln'i nizam hangi bazar edina çima be pankartı 5 metre jiyan azadi nari yani jiboy khadi jiboy çi mesele tam evet yere emci Hozıla teguya her şahsu her siyaset meder her parti ki her kese ki şurada beyaz ve kurdumu mafu yani asgari Kurdlar Paris'im Hozıla herkesi bir mesele de yani akılane diji der kitaba tişi rast bu gotabana her peyveki disajı boy Kurda mutlaka karaydı bu her peyveki ne tabi illa televizyon her peyvek mühim öyle tam tersi
endam reveberi henek partiye dinajî partiya sosyalist û falan û falan Partiya Komünist navî Partiya Komünist e serokî parlamenter di parlamenta Tirkiye dayî raz ve aynak ya serokî Komünist Partiya Kurdayê Kurdistan Komünist Partisi serokî wî raz ve ew şermezar dike xwedê tisiyê te bişkîn tu parlamenterî başka sintiya te tune tişkî din nabîne rojevê ji bo Kurda ji bo milletê Tirkmadan tu parlamentoyê ji bo 8 milyon gelê li Tirkiyeyê jiyan dike ji bo 8 milyonî tiştekî ji bo çareserkirinê bîne tu nikarî yani tu pir pêşketî her jê bipirse ew ê bêje ez falan eşîretê min ji Adiyamanê falan eşîretê min çima tu dijitiya Kurda li ser eşîret û feodalizyon dijitiya Kurda dikir belê em feodalin belê em eşîret ez bi xwe eşîrim ez nabêjim jî demkî em sosyalîzm dîse diçûm cîkî digot dikîm û ez falan eşîretê falan kesim dîsa jî îro jî dibêjim eşîretî ji bo me tiştekî wallahî baş û xweş e ez qejê ne fedî dikim ne tiştekî jî îkî eşîrim navê heft kalkî xwe bavê xwe dizanim û dizanim Kurdin Kurdî jî perwerde dibim û Kurdî jî jiyan dikim xwezila her Kurd jî viya bizane ew kesekî şermezar dikim vî bûyerê tamam elbette ey şermezar dikim tişkî dina tenê lîstika dewletê li navê dîn û demokrasî û dewlet û demokrat komara demokratîk vî meselê protesto dikin dimeşin ehmeqin keko ne Kurdin mêjî wan da kurdatî jî nemayî بله راسته yani milletê me jî guneh heyfe vî milletê gelek tişta da Hizbullahê jî da PKK'yê jî da örgütê dina jî da partiyê dina jî yani partiyê dina jî 40 sal berê bi 40 hezarî 50 hezarî meş çêt kirin rizgariyê Lenqerê 50 hezar meş çêkir heftê wînê da gelê Kurd her tiştî da partiye da siyasetmedarê xwe siyasetmedarê Kurda 40 sal ji di ser yani belkî dijî bûyerînin ama girêdayî bûyerê dibêjim بله لا yani راسته her bingeya Kemalizme jî Kemalîsta qetiyan şaret çık dibêjin çıraq dibêjin Kurdî min pîra kir bihore ji ser ew kê xeta partiyê çepkir û Kemalîsta qetiyan bi navê sosyalîst û Partiyê Kurdistanê yekelîma peyvê Kurdistanê pêwekirin û milletê Kurd xapand çi sala jî dixapînin roja derketina heta rojê ji Kurdar her tiştan wenda kirin 100 hezar zêdetir sivîl û zarokê Kurda hatin kuştinê hemû partiyara dibêjim yani ê şerê çekdarî kiriye nekiriye hemû niyeta kişka kirin nod dîdiya da partî dina jî kirin mala Kurda xirab kirin îro gi Kemalîst gi li Tirkiyeyê ne gi xwediyê vîla û nizam çin falan gi mîna teqawutvanê generalê Tirka gi teqawut binin aybe şer me tiştekî ji bo wî loma van bir erkek û çima qise kir xwaza herkesî qise kira xwazira van piskirik hergav vatan olê em jî medenî wek Kurd yani rojnamevan siyasetmedar ronakbîr rewşenbîr nivîskar batana ba hev piskirikê xwe rasta rast aha delal bi mêranî berê Kurda digo ya ne demokratî ez bi mêranî rûyê hev çavê hev mêzekirina batana baniya ziman bi rastî yani milletê me jî pêş bikete çavê milletê me jî ve çi bixwaste ew jî bizanî îro zimanê me wenda bû artık yani ziman dema wenda bû em jî wenda dibin devlet jî ket firqî devlet li ser van bûyerî piçûk lîstika de lîstandinê Kurd jî tenê oynî a rol jî Kurda girkek û li İstanbulê 24 saat televizyonê wan zindî didi çend Türk meşiyan qetiye kî meşiya Kurd meşiyan Kurda jî Kurda suçdar kir me goya navê partiya jî got belkî heqê wan hebin derkevin dikar mêzê jî nakir ama mixabin gotinê wan em îftira jî navêjin Kurda suçdar dikin Kurd feodalin ya birê min em feodalin berê ama em paşverûn ninin yani mesela bu böyle keksraş yani mesela dici kurdiyetiye yani çiğ be bulan mesele evet devlet bir ki ev meci devleti Kürtçe yani nav çiğ be beraber be yeki de çep yeki de nizam liberal yeki de paradigmaya nizam yeki de yeni yaşama çizelim çavaket bu yani minap habuyan lehember تجارتي كرداتية ها لبي وريدا أي ترسوانجي أنا كبلا كرداتي خرط نبا يعني هشمندية كرداتي خرط نبا لأن قبل إيرو أم حتى كبالي بولي تكلا خالله يبرامو قلت بو إشاتي كشكري بو قلت بو لتركيا وكردستان أودوجي مليشي أودوجي دتوا perveriye Kurda Hişmendi aletleri Kürt dibe zede evcici bu Türkiye gelektişteki yani harabe dibe zede ha şuma jibo wan harabe jiber ku
dema ku Kurdiyeti, hişmendiye Kurdiyeti ku Kurd be, ev Belê. tiştê ku ve Ali Zmen nizanem paradigma nizam xuda para binavê İslamê binavê Kemalî ev lîstik ev qaselme ne datan lîstin. Ha. Pêwîst ku ev li vê Kurd bikin û eğer ku ev Kurd be li ser kuştan narîne jî ev qas ne dat lîstin. Belê. Ser kuştan narîne gelek manipüle bûn herkes nizam çi bû kesî ne go ya dakikî bisekirin. Yani bak çıldırtıya hundikin, başına kokuya hundikin, kes dengeyle tuvaperve ekas bilin ne bu jiberku ne organize, jiberku yani ne bese. Herkes Ali kida yani ne teveperdiye Kürt dorpeşe, hem ben Ali var dorpeşe, Ali ideoloji erişe ne teveperdikin, Ali aboli nizam siyaseti ez narine ez biyaranlar insan diyelim. Yani evci manipüle kırıla manipüle kırıl serketinci kesici lego ya mantığa veşiye niyata veşiye ma hum bukan ne kırıcı hum bukan ne kujerin hum bukan kujerin le hun terim kujeridin şarladan kesin lego merve vakfe yani روشنبیرم وقت یا دزانم ولی هنکی گرفا علی زمان لی بکامن ایرو نبسه مرا ام پیلیسته که کو Belê. چرا که اگر کو تشتکی دخوازه بیجه Yekî mi goya yani çend sale ji xwe mesela sed sala duyemîn Komara Demokratîk wekî din işte mesela Omedê mesela Kurd zanî di rojê olî da li Batmanê Diyarbekirê li gelek ciya falan di mizgefta ya da li derva falan li kolan da mizgefta li qeder nake li derva da yani pirsgirêka Filîstîniya û gelek tişta falan di meşîn û slogana davêjin xwe qurbana Omedê dikin. Tamam qurban bikin ew daxwaziya we tiştek nabêjin. Ama li derê her tiştî çima nabin Kurd? Yani gelo belê yani mesela menî 23 devletî Araba hen aynı zaman aynı kültürü devlete û zimanê xwe ew dikin hürmet dikin û tu nikarî yekî Suîdî ra bêjî tu Misirlî hêrs dibe. Dibê na Suîdî me. Kurd çima ew nabêje berê nabêje wala ji Omedê me erê birayê hevin Suîdî me. Dibê na berê Suîdî me. Tirkekî qey wextekî gotiye ki ez berê Omedçî me xwedî Omedê me yani Omedê parêzim û merivê Omedê me lê paşê Tirkim û paşê em birê hevin. Ew sadece ji Kurdara. Siyaseta Kurda alî ki li ser dincîtî devletê val pêş derxist yani hatina Xudaperê û heta parlamentoyê yek vayê. Ya demê jî keza siyaseta demê jî li ser wî esasê. Ew li ser komara sed sala duyemîn da komara demokratîk wan jî gelek tiş li ser hinek tiştî xirab gelek tiş bi kar anîn her zitê hev hatin çıqqa daxuyanî didin zitê hev didin mîna. Çend roj sê roj berê bû serokê demê dibêje ku em li Tirkiye ji bo wek hevî ji bo demokrasî ji bo komara gelan ji bo mafên Kurd û jin û nizamçî ku elbegekî ez bi navê xwe wek Kurdekî dibêjim mafê te tu nebirê min tu serê serokê kîjan partiyê divî bira bibe tu nikarî bi navê milletê xwediyê 30 milyon li Bakurê Kurdistanê bînî cem elbegetiya. Elbegetiya biparêze hürmet dikim. Hiç me li qeder nake. Ama tu navê milletê min û elbegetiyê nikarî bînî bahev. Tewê çanî bahev dîncî jî welatparêz jî welatperwer jî di jî dertînê. Li ser wê esasê avan gotin wê ça tên gotinê sirf serok na rêveberê wan parlamentê wan gidibêjin. Alî dina jî Hudapar ra ve divê hûn nizam çinin bi elbegetî nizam bi çi suçdar dikir divê em jî Omedin em nizam şer'atê bînin çi bînin. Van gilîstikê devletên her du serî jî bi gotina min goya 40 sale 50 sale ji hîmê Kemalizmê hatê hîro dinciyê Tirka welat partiyên Kurda Tirkana pardon dinciyê Kurda û partiyê Kurda li ser hîmê Kemalizmê dîsa xwe dînin. Çimkî 50 sal berê ji ser hîmê Kemalizmê hatin îro kopya dincî û Kemalistan in. Aynı dincî û Kemalistê Tirka
em dikarin bejin ji hev cudanın na gotinê wan ayrının ama kırnavan vekil. Armancı ki böyle Armancı Ama ki. ki çar esas. Çar esas. Li servi devleti fırsat ki baştı. Li servi ji gere demji xuda parça akıllı topi seri xub kin. Taban ava Kurd. Gelê Kurd denkdi de we. Hûn bi hebûna gelê Kurd henin. Gelê Kurd tu nebe hûn tu nikarî herî bi navê Kemalizmê son bixî maaş bigirî. Tu nikarî bêjî işte polis ara ser bigirî. Hey tu kîkî ro tu qahramaniyê dikî millet vê her bêjî qahraman roja tu navê parlamenter roja dinê têdigirin dêja divê qahraman kîtina. Böyle. Ew roja jî millet bike firqî tu nikarî firsatê bi kar bînî. Ji bo gelê xwe bi kar bînin. Ew gela nebe hebûna tu ne ji cepê tirka bikin. Bak tiştek din bêjim çendekî berê li Antepê parlamenterê MHP. Böyle. Navê pîrekê zanin parlamenterê MHP hatê. Bi navê demê hat hilbijartin. Bi dengê Kurda hat hilbijartin. Wê rojê dane sende got parlamenterê demê jî falan kes nav medayê. Gerçek rabû pê parlamenterê got terbiyesiziyê nekin bê exlaqî nekin gotinî dêjim. Ez parlamenterê MHP partisiyê me. Ez parlamenterê demê ninim. Dem çi ye? Demê kir parlamenterê. Sen hatiyat bijarken. Demi atıyor. Na keko yek du sisi demji braviya baş bizanı bu neni listiki. Tamam siyaset etki çe xrab ev çe bikij boy kurda başı. Xrabi bikij boy kurda xrabı bu anş xrabı. Her bir seri parlamento gel aklı xutu bikin tamam. Gotuna kesitunu parlamentoda ama gel habeki kurdun daxwazi kurda bin zaman ser tişti piçük tişti istihbarat ev ki paketa çetkin vek tiyatroyu digirin wan listika dedin berwan dve der kerem kon hiç rol bugir bilizin gerevi nekin. Jivir şunda en azından daxwaziya me bi xwe wek kurdekî edmî hinek welat perwer bin bi slogan û bi siyaseta derewin çareser nabe piskirî. Kes ji wel ew jî naxwazin yani em ji dem û xuda parê nabijin Kurd ser bixwe ji me re çêkin. Böyle. Askarî mafê Kurda bi parêzin yek tiştekî her mühim heyî ji bo hebûna me ziman bi dil can bi parêzin bese hikûmet jî devlet jî istihbarat jî general jî ji were qet tiştek nabêjin. Mali ama slogan avit ew jî pirsgirêka we yani. böyle. Mali ama Peki pirsekî dawê ez bêjim divê pirsekî milletê bindest dema pirsgirêkan karkeran bike sira yekemîn pirsgirêka karkeran bike sira yekemîn ew dibe dikeve xizmeta dagirkeran. Kî gotiye Frans Fanon. Na îro li Tirkiyeyê tiştê tê gotinê ev e îro bersbizyarê demê di parlamentoyê da divê îro di Tirkiyeyê pirsgirêkê herî mezin heyî divê ew jî pirsgirêka karker heyî divê em pişta wan heta dawiyan piştevaniya wan dikin egakî divê grev li ku yanî kekê li ku derî seraserî Tirkiyeyê li ku grev çî bûne kur jî li pişta wan dem pişta wan yani min nedîtiye nevîsiye jî divê heta dawiyên hûn bikevin grev ew divê grevê xwe devam bikin û em pişta wan yani Vidawiyê jî işte vî xeberê laskî 2 saat berê min zindî gudarî kir noma mi va mêze kir pirsa Frans Fanon ket bîra min mi girt ew yani rastî jî û ketin xizmet dikemin xizmeta bê hemdî be jî dikem xizmeta dagirkera bê hemdî be jî bi hemdî be dikem xizmeta dagirkera yani ser wî jî yekê spas dikim ji bo programa we ji bo gelê xwe çi bêjim yani gelê me Kurdistana Bakur ketiye denkasî ki we yani xadê fehm û ferasetê bide pêşe rojê milletê me netewa xwe ve xwedî rojê azad û baş ve nisbê milletê me çi bêjim ya başka tiştek yani ew biraz gelek spas dikim ji bo ev tiştekî balkêş ko yani aslında xwezil mîna programê Tirka tamam çıka jî em binê bi resmî wek bin televizyonê netewî nebin jî gelê Kurd çıka werin ba hev bi çend kesa münaqaşe û tişta bikin bi rastî jî ji bo ama tiştê baş û ji bo netewa xwe ne ji bo falan partî û bêvan partî zêdetir li ser çünkü em milletekî bindestin hê devlet û ew kametine em gere berê bibin millet paşê bibin devlet li ser wan mesela gere em münaqaşe bikin ez gerek spas dikim ji bo beşerbîrame gelek tiştê giring bû meşal işte gelek giring bû ez bawer dikim gudarî me tebeşevanbarî me heca jî gelek tiştekî pir xweş mesajê te gudarî kirî dawî dîsa bêjim yani ji keremate ew reqemê bide ew reqemê fermînin ew kesekî eleqederî wî yê Türk parlamenterê Türk û serokê komelênin ki ew yê fermînin yani reqemê fermînin me gotiye serî da ji got dubare hewcer ne
برالوی میزه که انگوری وی کرد رخنه بکن انگوری کرد خوش رخنه بکن ام کجا مرحله دانی yani. Böyle. Gelek spas kim? Şka ertesi gün tego ya baba dikin gel leke gel kemin teradübi ise. Baba dikin. Deli yani bana mıcı servi ve evkin mezekir hakikaten rakami per mühim yani vat tuşki düzicinin televizyona söyleyeceği da zindi doy var yani ev camerat. Böyle. Yani Spas hoş yapın. Spas var. spas gelek spas kim disa jibo beşer bunete. Baba dikin peşarojela endisa peşaroje endisa bagat dikin zeliyete tukadı gözardın. Beli sağ spas ke ko herabim. Gelek spas gelek spas. Eva baş ke kimser çabasır. Tavaşan hinca gudar kır mevarime bire sıraş o tişte gelek bakış ku le disa me khoya hat nişanda ku le ser kuştura keça ku laru kallarine disa manipüle ki serdat medyaya serdat Türkiye manipüle çekirin bakabın duruti disa u siyaseti kare disa serbe bu yere hatlisin le الحنبال دجي بدرتي ومانيبيلي مدي صديقو مدي انا ترى بربري كنت و بي وارد دي ساي مقابل قال كما سيفايا دا قادمه انا كو امجي الجول وخلات الجول تشكو داس ما هاد امي كاريكو بك لي عند خازن بلا ام ما كان من تسير رجبه دوله الترك ام رجبه خوش بكن رجبه نتويش بكن سياسات نتويش بكن دخوازم مجي چاكو چركو ميوال مي هجاغو انديا باوزكن خواتو كارو خوات مجي الا اماتن دويا برلمي جبو تماشا و قالك سباتكن حتى جارك الدن مجارك انه بمنن خير خوشيدا ايوه باش